Em niha li gundê Zîlîn em mêvanê dayika wezîrê ne. Niha wê dayika wezîrê behsa jiyana xwe ji me re bike, jiyanek çawa derbas kiriye. Siba te bi xêr dayika wezîr. Xêr bi xêr silamet ser çavan. Hûn bi xêr hatin ser çavan hatin. Sax bin, spas hûn çawan baş in? Wala em baş, saxiya we rehetiya we dixwazin. Em ê ça bikin dinya wiha ye. Dayika wezîr em dixwazin Bernama jiyana dayika vê ya. Em dixwazin jiyana te bielimin. Te jiyanek çawa derbas kiriye? Wala jiyana min em hîna em çenek sêlek bû em hatin vê derê ketin hepsê xezûrê min û ew tev de. Û ez û pîrê û keçikek me hebû. Em her du tenê her sê bû. Em diçûn paleyê jî, em çûn rêsiya jî, em diçûn merdanê, em diçûn me cor dikirin. Hema çi kar hebûne me dikir. Me bi kera ew tanî. Bi şala, bi kere me kat anî, me tenet anî û em heyê varî li çola bûn, li dera bûn û jiyana me nexweş bû, hema nexweş nexweş bû. Min got nexweş derbas bû jiyana me. Çend sal e di hepsê de ma hevalê te? 14 sal e di hepsê de ma. Olayî çêbû û ne li gund jî bû Xwedê wekîl. Ne li gund jî bû, xistin hepsê 14 sal e. Wê keçikê şîr xwar heya hat 16 17 salî bû. Û a wela jiyana me wer derbas bû. Û me bilxul dikeland û me dikuta û me dibir deng. Wela me nedibir dengê me mîkuta dikuta. Û me her kar dikir. Hema em diçûn êzinga, em diçûn hûrika, me xanî digerand. Kes tune bû em her dibûn. Me heywan xwedî dikirin. Yanî we ji bo xwe ji bo ne ji karê xelkê we ê we we Ê me bû ê me bû. Xelkê erdê me dikirin me jî ji xwe re xelkê re diçûn me me jî dikir. Me tev de dikir. Îca wextê tu dibê hevalê min di girtîgehê de bû. We wê çaxê we çi yanî we çi kêmasî kişand we çi zehmetî kişand kes hebû merivê we li dora we Wala me her kêmasî kişand ema tu belengazî nema me nekişand. Me her tişt kişand. Kes tune bû ne barê me bar ka ne ji me re karkî bika. Heyê variya me çi kar hebû bi me bû. Em diçûn êzinga, em diçûn hûrika, em me xanî digerand, me berfa xanî tavêt, me heywa xwedî dikirin. Kezeba me reş dibû. Kes tune bû. Mala bavê min sê çar sal e li vir bû alî me dikirin ew jî çûn Antalya wan şikayeta wan bû ew ji xwe re çûn. Em kes li gund nema em tenê bûn. Îca belengazî wela me pir kir. Aha ew. Û anha jî kê em heya êvarî ancax rîxê bavên û heywana av bidin û êmê wan bikin û. Îca wextê ji heftê hevdara me te kar kir ji bo wî bikira barî. Wela kar nedikir. Nedikir ne? Nekiriye. Divê min nekiriye nakim. Nake kar kî jî nakim. Heya êvarî axa xwe dixe baş û nake çikê orta erdê bielîfe. Kar kî jî nakim. Karê wî ger e. Hema hew dere teziya û daweta û ba nexweş e heya êvarî karê wî ew e. Tu karî jî ne. Vê jî bi me re bibe baş e. A karê wî ew e li mal namîne. Ne. Wextê dere tu jî pêr nare. Wela wexta ku ez karibim ez derim kes mal tune ez narim. Carna derim carna narim. Derim. Hema her ro derim. Dayika Wezîr te jî Piştî hîn tu ciwan bûyê, hevalê te hatî girtin, te jî zehmetî pir kişandiyê, te zaroka xwe tenê xwedî kiriyê ne? Wela îşê zehmetiyê me kişand. Wela me rezaletiya me kişand kes nebê. Me pir belengazî dî. Heya variya me em pey kerê bû, em çûn Êzinga, em çûn Hûrga, em çûn Merdanê. Rezê me hebû, kes tune bû. Ez û pîrê tenê bû. Wela me were, em were. Me ma digot ka pere. Û tiştek karek neke hema digot pere bidin. Ê me wek girtîgehê de bû çi kar bikira? Girtîgehê de bû me hat jî were ye. Karek nedikir hema digot ka pere. Dor elîmê rehetiyê eslin de ne? Ew ba ji bavê xwe ew tenê bû kes tune bû. Ê niha ji te dibê ka pera ne? Yanî yanî ji malbatê pere dixwe. Çawa digot ka pere? Ji pîrê. Ji pîrê. Yanî sermiyan pîrê bû. Sermiyan pîrê bû. Pîrê. Yanî sermiyan niha sermiyan kî bê îktîdar ew e. Ne pîrê însan xiyana. Na pîrê ev pênc salê wê me. Ê niha di nav malbatê tu dibê di girtîgehê de mayî niha piçkî ew bûyê. Mesele niha wekhevî heyê niha ew êk di girtîgehê dimînin hinkî daha çikê xwe degiş dikin xuyê xwe degiş dikin xwe milahîm dibin. Ew ji we ya na? Na ne milahîm. Wa. Wexta hat baş bû. Hinkî li mal ma îja îja ne baş bû. Na na ku însan dikeve girtîgehê tu zan çawa? Wer xwe di nav çar dîwara dibîne elimê wê jiyanê. Îja wextê derdikeve li malê pê yanî pê tade tê. Pê nexweş tê. Wala nisa were. Ne. Wala a me ev. Karê me ev. Anha jî em ê şidila diçênin. Em dirin ne. Em ê bi hawayî şidila biçênin, em ê rakin ji vir bivin çem biçênin, em ê qedûmê bikin, em ê av bidin, em ê jêkin bivin nistewrê bifiroşin. A wala em wer dikin. Karê me Hûn çi datînin yanî piranî? Wala em firingiya datînin, hinek îsot, hinek becan, hinek pîvaz ema. Av heye ne ji bo çandiniyê? Av heye. Baş. Wala karê me ew. Baş e karê we xweş e yanî ma ka dest kê dikeve vê a? Erd hebû av hebû tu biçînî tu hilînî tu dideyne. Xwedî karê ka heba me jî bikira. Wa ê we tune. Wala ê me heye. Em pir tebê pêr dibîn. Yanî mecbûrî kamerê tebê nebînî jî tişt hazir naye. Na wala tişt na. Me qey tiştê hazir pir xweş me tu her ji marketa bikir tu bîn ne tama wê tune ye. Ama tu ji xwe li destê xwe tu biçînê tu hilînê tu deynê ne war. Ha wala war e. Sebra min ji xwe lê kîlo mîlo kanyayê. Em carkê çûn Diyarbekir salkê du duyeman pîra me got hay ho got çima em li vir in. Got me pişta xwe daye dîwarê xelkê me mala xwe û em hat. Sebra me nedihat li wê dê. Me nikaribû ji xwe re tiştek bikiriya, me nekaribû ji xwe re karek bikirana û em hatin wela. Yanî niha tu tu dibê Amedê jî mam ema jiyana wir nexweş bû weka gund nebû. Na, na. Hûn çend sala li wir man? Em du sala li wir man. Hûn car dihatin gund? Em car dihatin gund. Ê kesî karek bikiriya tune bû ji me. Û ew jî kar pê nedibû. Û em hatin me nikaribû ne tiştek bi karek hebû ne me tiştek bikira û ne me karibû ji xwe re tiştek bikiriya em nava me reşt. Ê ma ê 15 sal et hefsê dibî min ma ka ji ku re her emeliyetiyê bike. Ê ê nikaribû nedikin pê nedibû. Ew wala were. Îca hûn tu çend sal li vî gundî ye? Qejinga Xwedê da me li vî gundî. Tu ji gund bû yanî? Tu ji gund bû. Got belkî tu ji derek danî. Na wala ez ji gund bûm. Ev ev 42 sal ez li vê malê me. Dayika Wezîr, niha me em nav gund geriyan. Xaniyê gund giş wa bi kevirê spî hatine çêkirin, giş xaniyê kevn in. Gundekî xweş î yanî. Wala gundê gundê me xweş e, ciyê wî ne xweş e, ciyê wî kwîr e. Ciyê wî jî xweş e. Çima wê çaxê li cîkê bilind çênekirin de newalê çêkirin? Wala li newalê çêkirine derek ji me nexuyaye. Dora me giş wek bedenê ye. Dayika Wezîr, tu tu dibê em çûn Amedê nexweş bû, wir nexweş bû em hatin. Ê tu dibê gund jî nexweş î, ê tu dixwazî li ku bijî? Ê wala xweş bî nexweş bî em ê lê bin ma em ê li ku? Mesela tu dibê tu dibê jiyana Amedê nexweş bû a bajêr. Ê wala jiyana Amedê kesî ji me re karek bikira Tu dibê gund nexweş î, ê de ku xweş î îcar? Min got kesî karek bikira tune bû. Ê me nikaribû xwe xwedî kira em hat. Îsanê gunda li bajêr nikarin bijîn xwe ne war. Ana jî ez sebra min li bajêr nayê. Rast e. A du roja li xaniyê bajêr sebra min nayê. Li vir em derin çem, em derin çolê, em derin dera. Li vir niha tu hûn çend kes di malê de ne? Li vir em çar heb. Tu û hevalê xwe? Û kurkekî me jî çiye ew ê, çiye mektebê. Em her çar in. Li her du kurik û hûn her du ne? Kes malê tune. Li ku li ku li mektebê yî kurkê te? Kurkê me li Stewrê ye. Çi Stewrê? Rê yek li Wanê ye, ew yek li Mûşê dixwînî û yek jî li Qonya dixwînî. Kes ba me ew her du li wir in, em her çar jî li vir in. Xwedê wan sitar bike înşallah. Xwedê we jî bistêrîn rehma Xwedê li dê bavê. Wala karê me ev e. Baş dayika Wezîr gelek spasiya te dikim mala te ava be. Jî ava Xwedê zarokê we bêlî hûn ser çavan hatin ser serar hatin.